navê me Qudret e. Ev 16 salê me nava xebatê çand û hunerê de cî digirin. Ez di çand û hunera Qowserê de cî digirin. Di zarokê xwe de min dest karê hunerê kiriye. Di nava çandê de min. Yani em bêjî herî 15-16 sal ez di nava çandê de xebatê xwe yê hunerê dikim. Ez li vira dersa tembûrê didim. Em bêjin ez hatim me astek herî jor ez nehatim me ama hewdanê me hene got ez bikêjim asta herî jor ez karim got weke jinekê xwe bi tembûra xwe bide bînin ziman her daîm. Ne bi ziman de bi sadê xwe bi hunera xwe bînim ziman. Destpêka min ê herî tembûrê em bêjin yani dema got em bêjî jinek an jî zarokek destkarî hunerê dikin. Her daîm em bêjî tiştekî ji xwe re hedef dibînin, an jî tiştekî ji xwe re ronî dibînin, an jî tiştekî dixwaze got bibin, bike wê armancê tiştekî datêne pêşa xwe, em bêjî dest karê çand û hunerê dikin. Êmiş em bêjim hanî tiştê got herî got min kişand di zarokya me de got min kişand di nava çand û hunerê de ez karim îro bêjim yek jê mînak Ayşeşan e, yek jê mînak em bêjî Şehîd Mizgîn e, Meyremxanin em bêjî îro got destpêka min ê herî tembûrê de yanî hinekî ez bêjim got dema got min va heval negudarî dikir bi rastî jî zarokya me de wilo hinekî em bêjî bandorek li ser me kiribû bi vî hewî de ez tevlî xebatên çand û hunerê bûm. Yani ez dema got tevlî bû jî bi rastî jî heya niha jî ez her daîm kêfxweşim yani ez bêjim her jinek heger got dixwaze got xwe bîne bi ziman lazim got em bêjî gora nerînê me tevlî xebatê çand û hunerê bînim. Yani wek jinekê ez bêjim jinek got herî xwe bîne bi ziman karî xwe bi hunera xwe bîne ziman. Ez jî dixwazim yek ji wan ji navê xwe bi hunera xwe bînim ziman. Müzik